Zêdeyî du meh e dorpêça li ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê didome. Pirsgirêka germkirinê bandoreke neynî li ser perwerdahiya zarokên li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dike. Zarokên baxçê û xwendekarên dibistanê yên li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyên Helebê bi hatina zivistanê re ji ber kêmbûna mazota germkirinê bi zehmetiyên mezin re rû bi rû ne. Ev yek jî bandoreke neynî li ser perwerdeya wan dike û astengiyeke mezin derdixe. Ji ber vê jî zarok û xwendekar ji ber serma dijwar zehmetiyan dikişînin. Ev yek jî wê pêşeroja perwerdê û tenduristiya wan bixe xeteriyê. Ji ber sedemên ku rê girtîna mazot nakevin taxê, ji ber vê sedemê jî em pir tengasiyê di hundirî pêşdibistana de dibînin. Zarokê me gî nexweş dibin. Kêm amadebûnê zaroka di hundirî pêş dibistana de çêdibin, di hundirî dibistana de çêdibin. Em bi hêvî ne ev hemû werin çareserkirin, rê werin vekirin, tiştên pêwîstî ji bo jiyana mirov ya rojane derbasî vê taxino bibin. Li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê 13 dibistan hene. Di nava wan de deh dibistan ji hêla Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê û Rêveberiya Xweser a Demokratîk ve bi hevbeşî têne birêvebirin û minhaca Rêveberiyê Xweser li sê dibistanan tê fêrkirin. Heger dorpêç li ser her du taxan berdewam bike, wê bi xwe re boblateke mezin bîne û bi taybet ji bo xwendinê. Mazot jî heta niha nehatiye dîtin. Li pir yanî dibistan giştik vî sobe ne. Xwestekê me em dixwazin yanî meselen mazot zî were mekteb were dibistana. Mazot were qiçik viderê pir serma dikevin, pir xiyebet çêdibin li cem e. Qiçik viderê yanî piranî Dar sergên do darin xêr e leeno notên dibistanê ji ber ku serma çê dibê qiçik sor in nikan bi qelemê bigirin. Ger me got sê hevdan pênc çi qisa ye? 12. Navê min Tîrej e. Deme sar e. Îvar em lazim nakin. Anaka em nakin em nakin navê mazû tune ye. Nebûna sûtemeniyê bandoreke mezin li ser pêşeroja perwerdahiya zarok û xwendekaran dike. Daxwaz û bendewarî jî ew e ku ev pirsgirêk bê çareserkirin da ku zarok bi awayekî serketî û tendurist perwerdeya xwe bibînin.